Diplomat li Netewên Êkgirtî dibêjin danûstandinên aştiyê yên heftiya bên derbarey Sûriye waheye bête gîrokirin ji ber rêknekeftina welatên hêzdar li ser endamên şandên rikeberiya Sûriye. Ji vana pêkînana kombûna Cinêv 25 vê mehê ye û Netewên Êkgirtî bi hêviya kombûn li demê diyarkirî bête encamdan. Netewên Yekgirtî di daxwaznaman hinêrîtin heta welatên pêvajoya aştiyê pirêve dibin li ser aliyên opozisyona Sûrî rêk bikevin ka çi aliyek dê beşdar bibit. Peyvdarê Netewên Êkgirtî her wisa got, Sekreterê Giştiyê Netewên Êkgirtî Ban Ki-moon rijdî li welatan kir, karekî xurttir bikin bo gehiştin bi rêkeftinekê. Hevda welatên xwedan bandor li ser şerê navxweyê Sûriye wê li civîna Cinêv amade bin û ji wana welatên Êkgirtiyên Amerîka û Rûsya ku her yek ji wana piştevaniya aliyeka cuda ya şerê Sûriye dike. Lê merem pêkînana hikûmeteka veguhastina demiye li Sûriye. Another point which is important. Xaleka diya girîng divê bête çareserkirin ew jî pirsa hikûmetê ye. Eger em vê pirsê çareser nekin helbet kêşa serekî nehatiye çareserkirin. Herçende pirsa man û nemana Serokê Sûriye di desthilatê de nehatiye vebirkirin lê Êketiya Ewropa dibêjit Beşar el-Esed li paşerojê di desthilatê de namînet. Helwêsta Yekêtiya Ewropa li demê min behsê veguhestinê kirî ya aşkira Beşar el-Esed li desthilatê de nemînet. Partiya Civaka Niştimanî ya Sûriye dibêjitin rêknekeftin li ser şandê opozisyonê ji ber peywendiyên wan bi welatên biyanî ve ye. Aliyên opozisyona derve ne alîgirên gelê Sûriye ne, lê soza wan bo welatên dîn in. Armanca serekî ya pêvajoya aştiyê ne bi tenê bo bidumahînkînana kuştin û birîn û koçberî û birsîkirinê ye li Sûriye, lê destpêkirina veguhastineka siyasî ye û darêştina destûreka niye û li dîfra pêkînana hilbijartinan li sala 2017. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.